Aldar Xelîl û paşatiya Qereçiya. Aldar Xelîl endamê Desteya Rêvebera Tevdem Pêşmergeyên Roj wekî çete bi nav kirin. Ji ber vê yekê beşek mezin ji Kurdan nerezîbûna xwe nîşan da. Ev geşedanekî baş e. Ji ber ku pkk û hevalbendên wê yên ku ji xwe re maf dibînin û dicivin û xwe davêjin ser her tiştî ku ji derveyî xwe ji her kesî û her tiştî re dibêjin xayîn û ajan êdî wekî berê bê bersiv namînin. Êdî ev mebdeên propagandayê yê ku dibêje heriyê bavêje heke pê ve nezeliqî wê şopa wê bimîne. Ji bo pkk wekî berê bi rehetî nameşe. Niha dema ku pkk hewl dide heriyê bavêje şopa wê axê di destê pkk bi xwe ve dimîne. Aldar Xelîl ew kes e ku dixwest pêşmergeyên roj wekî çete bi nav bike. Dît ku fikr û ramanên wî bi xwe rîx û herî ye, bi rastî hinekan bi zelalî û hinekan jî bi şermokî ji Aldar Xelîl û hevpeymanê wî re got ku çeteyên rast û qedîm hûn in. Aldar Xelîl kî ye? Ya rast ew e ku Aldar Xelîl ne kesek e ku mirov dirêj dirêj behsa kesatiya wî ya siyasî bike. Ji ber ku Aldar Xelîl ne xwedî kesatiyeke siyasî û ne jî siyasetmedar e. Çêtirîn nirxandin ku dikare ji bo Aldar Xelîl were gotin hevoka Paşayê Qereç e. Tête gotin ku wan qereçkirin Sultan pêşî bavê xwe bi darve kir. Bi hindik desthilatdariya ketiye destê Aldar Xelîl ew jî pêşî êrîşî Kurdan dike. Xelet e ku mirov ji Aldar Xelîl re bibêje siyasetmedar. Aldar Xelîl kadroyekî PKK'ê ye, kesekê ku di nava PKK'ê de ji xwedanrolekî siyasî nebûye. Aldar di pêvajoya şer de her tim di xebatên cep pêşûn de cih girtiye. Heya Şoreşa Rojava Aldar Xelîl tamîrcî bû. Di nav PKK'ê de radyo û telsiz tamîr dikir. Navê wî Aldarê Teknîkçî bû. Kesek bû ku nikarîbû di PKK'ê de bibe xwediyê cihekî. Ew li hawîrdora siyasî ya ku li Rojava derketiye holê hate rojevê û her gava ku çend derfetên wî çêdibin ew wekî lîstikvanekî siyasî xwe dide pêş. Dê minasib be ku mirov ji wî re bibêje dizê erkê. Dema ku fersendek çêdibe, ew têdikoşiye ku wî cihî her û her bi dest xwe bixe. Ew kesatiya Aldar Xelîl e. Brancho di pirtûka xwe ya bi navê Biryara Mirinê de dibêje, Fikir ne ya kesekê bi tenê ye. Her çend ku kesek bi tenê ji vê fikrê bibêje jî lê ew fikir ne ya wî bi tenê ye. Bêguman ev ramanên teng paşmayî û xwedana pêş ên Aldar Xelîl ne tenê ramanên Aldar Xelîl in. Aldar Xelîl tenê û tenê berdevkek e. Wekî din, wekî me bi kurtasî qal kirî, ew ne kesekî ku bi xwe bikare ramanekî destnîşan bike. Pkk li Rojava siyasetek diyar kir. Ew li Rojava rolê polîsê baş û polîsê xirab dileyze. Berpirsekî pkk derdikeve û dibêje, Hevdîtinên ENKS û PYNK girîng e. Ew rola polîsê baş dileyze. Berpirsekî din yê pkk derdikeve û dibêje, Pêşmergê Roj çete ye. Ew jî rola polîsê xirab dileyze. Ji ber vê yekê li vir Aldar Xelîl rola polîsê xirab dileyze. Bi vî rengî pkk dixwaze di pirsgirêka Rojava de demî biborîne. Erê esasê bûyerê ev e, ji destpêkê ve pkk civînên ENKS û PYNK yên li Rojava ji bo hebûna xwe xeter didît. Stratejiya demdirêjkirinê esas girt. Ji bo vê ev hevdîtina yek bi yek dirêj dike û polîtîkaya bila dirêj bibe bila birize bi kar tîne. Aldar Xelîl temsîlkarê vê siyasetê yê herî bêqelîte ye. Abdullah Ocalan got, Min û Hakan Fîdan yanî serokê MÎTê Kobanî rizgar kir. Bi rastî gotina Aldar Xelîl pêşmergeyê roj çete ne. Tê wateya ku pkk masa muzakereya di navbera partiyên kurdî li Rojavayê hilweşîne. Pkk ji bo tifaq û hêza xwe ya siyasî masaya Tifaqa Kurdî li Rojava hilweşand. Wekî din pkk ji her kes û aliyekî din çêtir dizane ku propaganda ya ku ew li ser pêşmergeyên roj dikin ne rast e. Aldar Xelîl îdia dike ku pêşmergeyên roj û ENKS'ê bi Tirkiyeyê re tevgeriyane. Lê belê hêza Rojavaya PYD yekem hêz e ku bi Tirkiyeyê re tevgeriyane. Salih Muslim di sala 2013 de hate Tirkiyeyê. Kesê yekem bû ku bi rayedarên MÎT'ê re hevdîtin kir. Di operasyona rizgarkirina Kobanê de bi hezaran kur û keçên gelê Kurd ber bi eniya şer ve çûn û bi milyonan Kurd yek dil bûn û ji bo rizgarkirina Kobanî. Lê Abdullah Ocalan çi got? Ewî got me Kobanî li vir rizgar kir û min û Hakan Bek yanî Misteşarê MÎT'ê Hakan Fîdan bi hev re rizgar kir. Abdullah Ocalan di civîna Îmraliyê de got akp çek ji Kobanê re şand. Kobanî li Îmraliyê hat rizgarkirin. Nexwe Kobanî wê di du roja de biketa. Ocalan wê demê peyva ruhê eşmê çêkir. Ji ber vê Rojava qala ruhê hevkariya di navbera Tirkiye û PKK'ê de dikir. Pkk û artêşa Tirk bi hev re tirba Suleyman Şah ji cihê wê guhartibû. Ger peymana eşmê cîbicî biba, niha da ala Tirkiyê li ser milê Aldar. Aldar Xelîl be. Apo Rojava wekî herêmekê ser bi Tirkiyê ve di peymana Eşmê de qebûl kiribû. Bi kurdî dema ku Aldar Xelîl digot ENKS bi Tirkan re ye, ew rêxistina xwe li ser rêka Enqerê û di nava deriyê Mîtê bi mehfûrê sor dihatin pêşewazîkirin. Rêka Enqerê ji ber hatin û çûyînê ji bo PYD'ê wekî rêka dûnê lê hatibû. Heke Aldar Xelîl bixwaze têkiliyên ENKS'ê Tirkiyê lêkolîn bike, bila pêşî peywendiyên stratejîkî di navbera Tirkiye û Abdullah Ocalan û pkk û PYD de û Salih Muslim de lêkolîn bike. Bila dûvçûnê li ser peywendiyên tarî yên xwe û rêxistina xwe li gel dewleta Tirkiyeyê yên di navbera sala 2012 û 2016 de bike. Aldar Xelîl û civata wî ji Kurdên nerazî re an hez bikin an jî derkevin. Têkiliyên ku dibêjin pêşmergeyên roj ji hêla Sadat hêza tarî ya dewleta Tirk ve hatine perwerdekirin, sînaryoyekê li ser maseya saziya îstixbarata PKK'ê hatiye çêkirin. Xuya ya îstixbarata PKK'ê talîmatên pêwîst dayne Aldar Xelîl jî û ew jî li gor wan talîmatan tevdigere. Pêşmergeyên Roj hêzeke ku ji hêla Koalîsyona Tekoşîna Hevpar a li dijî DAIŞ'ê ve hatiye perwerdekirin û hîn jî tê perwerdekirin. Ew tevgerek xudan pêşeng û şehîd in ku di dehan eniyên li Sihêla li dijî terorîstên Heşda Şe'bî hevkarên pkk li dijî DAIŞ'ê şer kirine. Hêzeke leşkerî ya netewî ye. Li ku derê dijmin hebe Pêşmergeyên Roj li wir şer kiriye. Ji bo nebin armanca dewleta Tirk Pêşmergeyên Roj zêde naderkevin ser malperên medyayî. Aldar Xelîl û partiya wî li dijî malbatên Pêşmergeyên Roj ên li Rojava dijîn her curê zextan dikin. Li Rojava ji malbatên ku zarokên wan Pêşmergeyên Roj in kar nayê dayîn û bi malbatên wan re danûstandin fermî nakin. Li Bakurê Kurdistanê nêzîkbûna Tirka bi malbatên gerîla re çi be, li Rojava nêzîkbûna Rêveberiya Xweser jî ji bo malbatên Pêşmergeyên Roj ew e. Ango şêwazê Rêveberiya Aldar Xelîl û Tirka wek hev e. Di sala 2008 de Recep Tayyip Erdogan li Culemêrgê got, Me li vî welatî yek al û yek milet û yek welat û yek dewlet heye. Ew kesê wê yekê qebûl nake bila vî welatî biterikîne. Aldar Xelîl ango pkk jî li Rojava dibêje, Li Rojava yek serok heye, ew jî Abdullah Ocalan e, yek partî heye, ew jî pkk ye, yek rastî heye, ew jî PYD ye. Yên vê yekê qebûl nakin bila ji Rojava derbikevin. Bila Aldar Xelîl û aqilmendên wî biborin. Lê ne ew ne jî pêwerên tevgera wî nikarin vê çewtiyê bi gelê Rojava re bidin qebûlkirin. Aldar Xelîl dibe ku ne siyasetmedar be. Heke ew bi kêmanî piçek welatparêzî pê re bûya, ew ê bi hezaran pêşmergeyên roj ên ku bi sedan şehîd dane re nedigot çete. Ji ber vê yekê Aldar Xelîl ne siyasetmedar e, ne welatparêz e, ne jî mirovekî ku sînorên xwe dizane. Bi vî awa bi siyaseta xwe ya pîsatiya qereçî re hewl dide ku heriyê bavêje nirxên Kurdistanê. Wê ew herî bi ser û rûyên Aldar Xelîl bi xwe ve bizeliqe.